Silav hevalan çanin başin harîwan gel we ji kanalê Harî têjin. Destpêkê kanalê me subscribe bikin lînka cerasê lê den û da dest pê bikin. Em dê hîsaba PayPal çêkin. Hîsaba business çi ye personal e. Personal yê şexsî ye business ya tîcarî ye. Em dê ya personal çêkin. Destpêkê dê bêjtin tu li kîj dewletê dijî. Em dê li ser yê Brîtanya çêkin. W United Kingdom em dê li ser yê Brîtanya çêkin. Em dê reqemekî Brîtanî lê deyn, biraderekî reqemekî bo min kerî. Em dê wî reqemî lê deyn. Da ku PayPalê ser wî reqemî çêkin. Piştî me reqem lê dayê dê dawa kodî ketin. Dê kod bo wî biraderê min çêtin ew li Brîtanya. A dê bo min kodî bi telefonê bêjîtin. Dê kodî jî daxil ke. Û dê jî nexwe bo dîftir da. Li vê xetwê jî dê bêjte mirovî e-mailê xwe daxil ke. Em dê e-mailê xwe daxil kein. Li vê rê jî dê mirovî navê xwe daxil ke first name navê mirovî last name jî navê bavê xwe. Password jî yê passwordekî xusûsî xwe şexsî ku li defter girên bît li ser hemî tiştê xwe tu danî dê bi xwe daniye ser û dê wê kelê bî. Continue. Li vê rê jî dawa postkodî diketin. Postcode gelekî girîng e. Postcode wê dewletê vegirê de wî bajarî vegirê de wê mehelê vegirê de ew ew birader li wê rê dijîtin. Vê postcodekî ew bidete min. Çi hekû postcode da te vêca ew dê ixtiyara gelek ixtiyarê dê postcode da dehên yê di kîş meheka tu li kîş mehelê vêca ev postcodê dete te tu şê wî postcodî ne daxil ke tu şê yek meheleka dî daxil ke bes eslen yanî postcodê wî dewletê bît ev ew lê dijîtin. Me got Brîtanya ew dê postcodî dete min. Vêca postcodê ji nikeyê bi rêka telefonê bo min dibêjîtin. Ew dibûn bêjît ez dê daxil ke. Wextê bes lê dem dê gelek postcodê dijî hên ez şêm ser kîşkî min vêt ez şêm ser çêkem. Bes min vê seriyê biraderî xwe xwe çêkem baştir e. Piştî ku min postcode dirist daye min ez li mehela wî gerim ku mehela wî çend e mehela 116 ye. Ew mehela wî min daxil kir. Bin da jî biriz day û ku navê welatê dê her daxil ke ev e. Dê continue lê day. Û ji bîr nekin ew li xwarê jî du sehin vêt wan her du erde seh kê. Li vêrî jî dibêjte te te divêt hîsaba te pov me ser hîsabeka bankî krîdî kartî bêt master kart bêtin. Ne me pê divî pê nîne dê here to receive. Money lê de yanî ew bes tenê bo bikarînana pare ye. Dê her torî çêf money lê dey. Dê ji vê ew dî jî çêtin. Me nevet pavîne ser çi hesabê bankî çi vîza kart bî çi master kart bî. Heke te hebê tu şê daniye ser. Heke te ev master kart û vîza kart te nebin tu tu şê nedaniye ser tê. Ew ê ixtiyara te lê dey. Piştî me axtîret li dê hîsaba me vebû. Hîsaba me ya PayPalî temam bû. Li virê di muhekê dibêjte mirovî ka e-mailê xwe daxil ke yan reqemê xwe yê mobaylê an navê te bêtin da ku tekîd bîtin. Li virê jî dê tekîd kê PayPalê xwe. Em dê e-mailê xwe daxil kên li virê. Çêkirî name and email or mobile number vêca kîş kîşana bî dirist e. Em dê e-mailê daxil kên. Piştî me email daxil kir em dê next lê dên. Yan dirist e me next lê da ve hîsaba me dirist bû. Ev me hîsaba PayPalê çêkir. Hîsaba PayPalê bi dema yek hat ji wê re ve tu dê tesîrê xwe vêde ser profîlî ka te tiştekî dê hebî dilê zêde kê. Hêviya me ev e em mifakê baş bi xwe ji vê fêrkariyê wergiribîtin. Ji bîr nekin kanalê me subscribe bikin, lînka cerezê lê den û like kin û bi her vîdeoyekê êken bin û bi xatira we Xwedê gel li hebîtin û rêz û silav bo hemî hevalan.